taybeti ve axıftına cigiri serokê MHP Fethiye Yıldız tu şekilde seranser eşkere bû. Çi bû ew di serî de zatî wekî bên peyvajo bênav bû. Bênavarok bû jî yani. Dêle me de ew vekirî bû. Lê heya niha vekemî îtîfaqa Cumhur ew neeyna ziman. Navê komisyonê hûn dizanin vekî çareserkirina pîskrêka Kurd ne. Çi lêkirin gotin komisyona em mêjin yekîtiya netewî hevgirtin, biratî û demokrasî lêkirin. An ku em dibêjin ya bişkovka yekem bi şaşî hate bişkovkirin û ew berdewam e. Berevê du roja cigirê serokê MHP'yê giştî Fethiye Yıldız di civîna xwe İstanbulê de daxwaniya xwe da got ki xeta me yê sor qalê sereke ê 4 ya destûra bingehî û qalê çel û du û şeş û şeşan ew xeta me yê sor e ew şeş qalana nên nîqaş kirin nên guhan. Dixwazim ayî bêjim niha heger qalê sereke ê 4 emîn yani ê emîn دوێنێ یەک دەولەت یەک زمان یەک نەتەو nê nîqaşkirin nê guhartin yek du dîvî qala destûra bingehê ya çel û du ki dibêje zimanê perwerdeyê li Tirkiye dervayê zimanê Tirkî qet bi zimanekî em bên zarok di dibistana da zimanê dervayê Tirkî bi zimanekî perwerdayî nê kiryar kirin. Yani tenê zimanê Tirkiye, zimanê Kurdî aynı zamanekî dî qet nave zimanê perwerdeyî di Bidistanê de. O madde 6 dibêje ki kî bi girêdayî hemwelatiyê girêdaye ew Tirk e. Yani ew çax eger 6 nê guhartin, çel û du nê guhartin, ne wisa ew saleke ew xas diwên ya gotûbêj ew xas civîn, ew xas bank, ew xas em bêjin xir û gur wekem dibêjin e. Çi ye yani? Ew ê çi bê çareserkirin? Xweyekî di serokê cigirê serokê MHP Fethiye Yıldız tenê bi navê xwe kanete me ew bi navê îtîfaqa Cumhur axivî em baş dizanin ki ew pêvajo ye ki bi nîzika saleke dest pê kiriye serokê MHP Devlet Bahçeli bi banga wî hatû dest pê kirin ji bo vê helbesta partiya wekem neteperer ya MHP gele giring e xweyekî vekiriyekî nav tune bû nabarok ji hêla mesela Kurda tune ye îro li ser wayî diskine wayî jî bêjim komisyon li ser çareserkirina mesela Kurd an Kurdistanê naskin ye li ser encamê em bên pirsgirêka Kurd diskin ye daxwaz armanc dike ki encamê wî çinin wana lohlê rakin ve ben qayîm hatine tayin kirin ew encamê pirsgirêka Kurd ne wisa girtîn siyasî döndürdanin ew encamên ne çareserkirina mesela Kurd e bire ew gavana bên gavitin gavê lêz gavê ki encamê pirsgirêka Kurdin bire bên çareserkirin lê em baş dizanin ki gelê me baş dizane ki ew çareserkirina mesela Kurd nine.